Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskovê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi vê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemî ye heştê hezîranê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Piştî ku Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê deng neda berbijêrî Partiya Demokratiya Kurdistanê yê ji bo Serokatiya Herêma Kurdistanê, PDK wê partiyê binpêkirina rêkeftina navbera van tometbar dike û li gor van mijara danîna parêzgerê Kerkûkê paralêla pêkanîna hikûmetê bûye ne ku serokê herêmê, lema YNK jî rêkeftinê vekişiyaye. Partiya Demokratiya Kurdistanê naveroka rêkeftina gel Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê belav kir û diyar kir ku Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê pabendî rêkeftinê û dema wê nebûye. Berdevkê PDK'ê Mehmûd Mihemed li gel belavkirina naveroka rêkeftinê daxuyaniyekê de bal kişand ser vê yekê ku Polîtbîroyê Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê pabendî rêkeftina çarê Adara îsal ya ku ji aliyê Nêçîrvan Barzanî û Kosret Resûl ve hatiye îmzekirin nebûye. Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê ji bo civîna sondxwarina Serokê Herêmê xwe yekalî dike. Polîtbîroyê Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê roja Çarşemê ji bo gotûbêjkirina beşdariya şandê û fraksiyona YNKê di meresîma sondxwarina Serokê Herêma Kurdistanê yê hilbijartî civiya. Gor zanyariyan YNKê heta niha ne amade ye beşdarî meresîma sondxwarina Serokê Herêma Kurdistanê bibe ku biryar e roja dehê wê meyl Hola Seîd Ebdullah li Hewlêrê birêve biçe. Fraksiyona YNKê rûniştandina Parlamentoya Kurdistanê ya 28 Gulana borî ya tê de Serokê Herêma Kurdistanê hatiye hilbijartin boykot kiribû û PDKê jî dibêje YNKê rêkeftina di navbera van de binpê kiriye. Yekitiya Niştimaniya Kurdistanê li ser wergirtina posta parêzgeriya Kerkûkê rişt e û dixwaze endameke partî bike parêzger. Endamê Polîtbûroyê YNKê Aso Mehmed diyar dike ku PDK amade nîne ku pirsgirêka Kerkûkê çareser bike û berdevkê PDKê jî dibêje ku na, ev berpirs in û divê berpirsyarê jî hilbigirin. Partiya Demokrat ya Kurdistanê berpirsyarê YNKê weke berpirsyariyên rewşa Kerkûkê dibîne. Berdevkê PDKê dibêje ku YNKê di betlanaya wan ya dirêj de Kerkûk kiriye kirasê Osmanî û pabendî rêkeftina asayîkirina rewşa Kerkûkê jî nîne. Berdevkê PDK'ê Hervo diyar kir, tu gotûbêjeke van li gel YNK'ê tune ye û wan berê gotina xwe kiriye. Wan demeke gelek dirêj jî ji bo van gotûbêjan cida kir. Ev pabendî rêkeftinê nînin û divê berpirsyarî hilbigirin û xelkê Kurdistanê jî wê yekê bizane. Ji sala 2003 ve parêzgerê Kerkûkê bi rêkeftina PDK'ê û YNK'ê tên hilbijartin. Bûyarên şazdeh Cotmeyê û kûrbûna nakokiyan wisa kiriye ku piştî 14 salên hikûmdariya Kurd, Erebek bi kelet bûye parêzger. Tevî ku her du aliyan jî nerazî ne, heta niha nikarin ser cîgirê wî li hev bikin. Nêçîrvan Barzanî roja 28 Gulanê ji aliyê Parlamentoya Kurdistanê wek Serokê Herêma Kurdistanê hat hilbijartin û biryar e dehê Hezîrana wê mehê de sonda yasayî bixwe. Piştî wergirtina postê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî teyema du heftiyan de ji aliyê hejmareke kes û aliyên siyasî ser asta hundir û dervayî welêt pîrozbahî standin. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo di pêwendiyeke telefonî de bo hilbijartina wî weke Serokê Herêma Kurdistanê pîrozbahî Nêçîrvan Barzanî kir. Mike Pompeo tekezî li ser berdewamiya pêwendiyên Amerîka li gel Iraq û Herêma Kurdistanê di hemû waran de kir. Seroka Şaredariya Parîsê Anne Hidalgo pîrozbahî li Nêçîrvan Barzanî kir ku weke Serokê Herêma Kurdistanê hatiye hilbijartin. Anne Hidalgo twîtekê de dibêje, Pîrozbahiyeke germ pêşkêşî Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî dikim ku di çend rojên bê de weke Serokê Herêma Kurdistanê dest bi kar bike. Her wiha Serokê Hilbijartî Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokomerê Iraqê Berhem Salih pêwendiyeke telefonî pêk anîn û Berhem Salih pîrozbahî li Nêçîrvan Barzanî kir ku weke Serokê Herêma Kurdistanê hatiye hilbijartin. Şahê Urdunê Şah Abdullah Duyam bi nameyeke pîrozbayî Serokê Hilbijartî yê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî kir. Di beşeke nameyê xwe de Şahê Urdunê dibêje, Cihê kêfxweşî ye ku hestê xwe yê herî bilind bo pîrozbayîkirina li birayê xwe yê ezîz tînim ziman. Ji ber vê baweriya ku Parlamentoya Kurdistanê bi hilbijartina weke Serokê Herêmê daye we. Pêwendiyên navbera Urdun û Herêma Kurdistanê gelek baş in. Û heta niha çend caran Serok Mesûd Barzanî û Nêçîrvan Barzanî serdana vî welatî kirine û ji aliyê Şahê Urdunê Şahê Abdullah Duyam ve germî hatine pêşwazîkirin. Berbijêrê AK Partiyê ji bo Şaredariya Bajarê Mezin yê Stenbolê Serekwezîrê Komara Tirkiyê yê berê Binalî Yildirim pîrozbayî li Serokê Hilbijartî Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî kir û got, Ez di vê baweriyê de me ku ji bo navçeyê û gelê Kurd jî gelek karên serkeftî encam bide, ez jî re serkeftinê dixwazim. Nêzîkî meyekê ku dest nûjênkirina parêzgehê Lalişê ya Êzdiyan hatine kirin û her roj bi dehan karkir û xwebexşên Kurdên Êzdî kar tê de dikin. Nûjênkirina parêzgehê pîroz ya Êzîdiyan seranserê cîhanê gor masterplana Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatiye amadekirin lê xercên projeyê ji aliyê xêrxwazên Êzîdiyan ve hatiye dabînkirin. Rêvebirên projeyê hemû hevlên xwe didin ku bi parastina landşafta sirûştî parêzgehê Lalişê nûjên bikin. Parêzgehê Lalişê bi dûraya neh kîlometran dikeve bakurê qezayê Şêxwanê û 40 kîlometran jî ji rojhilatê bajarê Dihokê dûr e. Parêzgehê Lalişê giringtirîn û pîroztirîn parêzgehê Êzdiya li cîhanê ku salane bi hezaran geştyar û mêvan seredana wî dikin. Di sala 2012 de ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve masterplanek ji bo nûjênkirina Lalişê bûdceyeke 15 mîlyon dolarî hate danîn. Lê di sala 2014 de ji ber şerê DAIŞ'ê û krîza darayî karkirina ji bo nûjênkirina parêzgehê hate rawestandin. Rêveberê Bijîşkê Dadî yê bajarê Bexdayê nasnamayê 141 termên gorên komî yên Şengalê ragihand. Rêveberê Bijîşkê Dadî yê Bexdayê Zeyid Yûsîf ragihand, gorên komî yên li Şengalê bi serokatiya Netewên Yekgirtî û ji aliyê Dezgehê Şehîdên Iraqê û Wezareta Şehîd û Enfalkiriyan ya Herêma Kurdistanê tên vekirin û hewla nasîna terman berdewam in û heta niha wan karîne nasnamayê 141 termên ku di gorên komî yên li Şengalê ne eşkere bikin. Meha bihurî Neteweyên Yekgirtî ragihand ji koma 16 gorên komî gundê Koço tîmên van dest bi vekirina 12 goran kirine û armanc jî lêkolînkirina tawanên DAIŞ'ê de ye. Tîma bi ser Neteweyên Yekgirtî ve yekem gora bi komî ya ji aliyê DAIŞ'ê ve hatiye encamdan cotmeya 2018 de li gundê Koço yê Şengalê vekiribû. Bi medebûna nûnerên ji Mala Êzdiyan li Cizîrê û Rêveberiya Hesekê û Hêzên Sûriyê Demokratîk, Mala Êzdiyan, 13 jin û zarokên Êzdî yên ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin, radestî Encûmena Şengalê kir. Piştî rizgarkirina tevaya navçeyên Rojhilatê Firatê û bi dawîhatina desthilata DAIŞ'ê li Baxozê, HSD karî bi dehan jin û zarokên Êzdî yên ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûn revandin rizgar bikin. Her wiha piştî rizgarkirina van Mala Êzdiyan Rojavayê Kurdistanê rêveberiya veguhastin û vegera rizgarbûyan bo pizmamên wan dike. Di meha Nîsana bihurî de nivîsgeha rizgarkirina revandiyên Kurdên Êzdî ragihand, ji destpêka dagirkirina Şengalê di sê tebaxa sala 2014 ve 6417 kes hatibûn revandin, heta niha 3476 kes hatine rizgarkirin û çarenivîsa 2941 kesan nediyar e. Hefteya borî li Şengal, Geyarê û Tilefer agir girt zeviyên cotkaran. Tîmên agirvemirandinê Şevlêrê Pevaravan navçeyan ve çûn. Cîgirê Parêzgerê Misilê ragihand, tîmên agirvemirandinê yên Hevlêrê Pevara tîmên agirvemirandina Misilê ve çûne ji bo vemirandina ku li Şengal, Geyarê û Tileferê rû daye çûne. Hevarçûn ser daxwaza Parêzgerê Misilê ji bo saziyên Herêma Kurdistanê bûye da ku alîkariya wan di vemirandina vî agirî de bikin. Nivîsgeha rizgarkirina revandiyên Êzîdiyan amarên nû yên qurbanî û rizgarbûyan eşkere dike. Li gor daxêniya nivîsgeha rizgarkirina revandiyên Êzîdiyan ji destpêka dagirkirina Şengalê di sê tebaxa sala 2014 ve 6417 kes hatin revandin ku ji vê hejmarê 3548 keç û jin in û 2869 jî mêr in. Heta niha 3476 kes hatine rizgarkirin ku 1184 jin in û yên mayîn zilam û zarok in. Gor vê doxêniyê çarenivîsa 2941 kesan nediyar e. Hefteya borî li Xakurkê şer û pêvçûnên navbera gerîlayên PKK û artêşa Tirkiyê berdewam dikin. Li gor doxêniya aliyan bi dehan kuştî û birîndar hene. Wezareta Berevaniya Tirkiyê da xuyakirin, operasyona Xakurkê ya li ser sînorê Herêma Kurdistanê, Îran û Tirkiyê ku hember gerîlayên PKK 20 heftê Gulanê dest pê kiribû, dijwarî berdewam dike û bi dehan cî û warên PKK hatine rûxandin. Wezaretê da zanîn heyama 24 demjimaran de pênc gerîlayên PKK di şer û pêvçûnan de canê xwe ji dest dane. Di encama operasyona artêşa Tirkiyê ya li Xakurkê de 27 gerîla û 37 leşkerên Tirkiyê û şeş sixûr hatine kuştin. Ji aliyê xwe ve YPG jî şerê Xakurkê eşkere kir û da zanîn, ji yekê Hezîranê heta niha van 40 çalakî dijî operasyona Tirkiyê encam dane û nasnamayên 43 leşker û sixûrên hatine kuştin destê wan dane. Çar zirîpoş, yek tank û firokeyeke bê firokvan rûxandine. Li gor ragihandina hêzên parastina gel ji roja destpêkê heta niha bi êrîş û mayîn û bombeyan nêzîkî 30 leşkerên artêşa Tirkiyê hatine kuştin. Her ku diçe rewşa Îdlîbê xirabtir dibe û metirsî serê keftina di navbera Rûsya û Tirkiyeyê de çê dike. Rûsya daxwaz ji Tirkiyê kiribû grûpên çekdar li Îdlîbê kontrol bike û rê li ber êrîşên wan bi ser artêşa Sûriyê bigire. Tirkiye jî gazinan dike û dibêje hikûmeta Sûriyê dixwaze rêkeftina Soçiyê hilveşîne û armanca wê ew e ku Îdlîbê jî têxe bin kontrola xwe. Kongreyên Astanayê de yên taybet dosyeya Sûriyê, pirsa Îdlîba Bakurê Rojavayê Sûriyê di navbera welatên garantor weke Rûsya, Tirkiye û Îranê de her dem li ser maseyê gotûbêjan bû. Pişt re Îdlîb ket çarçoweya deverên kêm şer. 17 Îlona 2018 de gor rêkeftina Soçî ya di navbera Pûtîn Erdogan de devera bê çek li Îdlîbê saz bû lê li gor Rûsya pêbendbûna Tirkiye û grûpên opozisyonê bi cîbicîkirina rêkeftina Soçî bû sedem ku her dem artêşa Sûriyê êrîşî vê devera bê çek bike. Piştî ku gera 12 ya Astanayê bê encam dawî bû, Di şeşa Nîsana biharî de Rûsya û artêşa Sûriyê operasyonek leşkerî dijî grûpên opozisyonê li bakurê Hemayê û başûrê Îdlîbê dest pê kirin. Li gor çavkaniyên opozisyonê di encama şerê dawî de li ser başûrê Îdlîbê 21 bajarok vala bûne û herwiha di encama bombebaran û firokeyên Rûsya û helîkopterên artêşa Sûriyê de 568 sivîl hatine kuştin ku di nav wan de 162 zarok jî hene. Serokê Amerîkayê Donald Trump daxwaz ji Rûsyayê kir ku li gel Sûriyê û Îranê bombebarana ser parêzgehê Îdlîbê ravestînin. Donald Trump twîtekê da Rûsya û hevpeyvanên wê yên li Sûriyê rexne kir û got, Cîhan ber bordûmana parêzgehê Îdlîbê ji aliyê Sûriyê, Rûsya û Îranê ve bêdeng e û tekez kir, divê ev êrîş bêne ravestandin. Trump her wiha got, Kesek nizane armanc bombebaran û kuştina kesên sivîl çi ye. Serokê Amerîkayê da xuya kirin kesên ku tên kuştin bêtawan in, ev tiştî ku dibe nabe berdewam be û divê were rawestandin. Rûsya bersîva Amerîkayê dide û radigihîne, êrîşên terorîstan li parêzgeha Îdlîbê nayê qebûlkirin. Her wiha berpirsiyatiya van êrîşan dikeve stûyê Tirkiyeyê. Rûsya bersîva Amerîkayê da û ragihand, Ew êrîşên terorîstan ew ên li parêzgehê Îdlîbê tên encamdan li dijî hêzên Rûsyê nayên qebûlkirin. Her wiha Rûsyê daxwaz ji Tirkiyê kir helwesta xwe nîşan bide. Dîmîtrî Pîskov gotûbêjê Kremlê ragihand, parêzgehê Îdlîbê terorîst êrîş dikin li ser hêzên Rûsyê û ev jî nayê qebûlkirin. Pîskov got jî, berpirsyariya van êrîşan dixin stûyê Tirkiyê û li ser vê mijarê jî gel Enqereyê kar dikin û di operasyonên xwe de berdewam dibin. Hêzên Sûriyê Demokratîk berdewam e paqijkirina komên razayê yên DAIŞ'ê û heta niha hejmarek mezin ji wan desteser kirine û hin ji wan jî cem hêzên ewlehî sûcedar in. HSD dibêje hevpeymaniya navdewletî di riya dayîna agahiyan re alîkariya van di vê operasyonê de dike. Piştî têkçûna DAIŞ'ê bi temamî li Sûriyê, şervanên Hêzên Sûriyê Demokratîk, HSD, operasyoneke leşkerî bo paqijkirina komên razayê yên DAIŞ'ê ragihandibû. Di operasyonan dawî de ku siyê Gulanê da û beşdarbûna 2200 şervanî dest pê kir, 51 kes hatin desteserkirin. Hejmarek ji van kesan cem hêzên ewlehiyê sûcdar in. Çawa hat ragihandin, parêzerên Ocalan du dê û 22 Gulana borî de du caran serdana Rêberê PKK Abdullah Ocalan kiribûn. Ocalan tevdîtina destpêkê de ji bo çareserkirina pirsgirêkên li herêmê heft pêşniyar pêşkêş kiribûn û tevdîtina duyem de jî banga bi dawîkirina çalakiyên greva birçîbûnê û rojiya mirinê kiribûn û li ser banga Abdullah Ocalan di 26 Gulanê de ev çalakî bi dawî bûbûn. Ocalan hinek peyam bi rêya parêzgerên xwe ragihandin. Birayê Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan, Mehmet Ocalan û malbetên girtiyên din yên Girava Îmraliyê ji bo hevdîtina ceşnê çarşemê 5 Hezîranê ber bi girtîgehê Îmraliyê ve ketin rê. Mehmet Ocalan herî dawî 12 Çileyê 2019 de digel birayê xwe Ocalan li girtîgehê Îmraliyê hevdîtin kiribû. Gor ajanseke nêzîkî Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê di van sê rojên dawiyê de navbera Amûdê û Qamişlo de agir bi hezaran donim zeviyên genim û ceyên cotkaran ketiye û di encama şewatê de 30,000 donim dexl û danên xelkê şewitîne. Hatiye ragihandin sêşemê çarê Hezîranê navçeyê Tirbespî, Til Temîr û Girê Spî agir bi zeviyên çandiniyê ketiye û di encamê de bi hezaran donim zeviyên cotkaran şewitîne. Li gor agahiyên ku hatine belavkirin tîmên agirvemirandinê û xelkê herêmê piştî pênc saetan karine agir kontrol bikin. Nûnerê Rûsyê li Neteweyên Yekgirtî Vasîlî Nêbînzê ragihand, çarçova gotûbêjên asayîkirina rewşa Sûriyê de nabe berjewendiyên gelê Kurd ber çavan neyên girtin. Derbarê krîza Sûriyê û çareserkirina pirsa Kurd ji aliyê welatê wî ve nûnerê Rûsya li Neteweyên Yekgirtî Vasîlî Nêbînzê ragihand, Kurd beşek ji civaka Sûriyê ye, bêguman nabe çarçova gotûbêjên çareserkirina rewşa Sûriyê de berjewendiyên gelê Kurd li ber çavan neyên girtin. Evî got jî, Rûsya piştevaniya yekperçeya xaka Sûriyê dike û hemen demî jî piştevaniya her pêşveçûneke siyasî di navbera wî welatî û pêkhatayên wî de dike, di nava wan de jî Kurd. Nûnerê Rûsya li Neteweyên Yekgirtî derbarê herêmên Kurdî de got, Pirsgirêkên Bakurê Sûriyê bi temamî yekalî nebûne û hêzên biyanî lê hene û ev ne li ser daxwaz û rizemendiya Sûriyê hatine. Me pirsa terorê li Sûriyê çareser kir lê asayîkirina rewşa siyasî demeke zêdetir pêwîst e. Kanala ERT li gor ajansê nûçeyên veguhastiye ku berpirsyarekî HSD'î ragihandiye, Hêzên Sûriyê Demokrat li gor daxwaziya hikûmeta Amerîkayê du jin û şeş zar ji malbetên çekdarên DAIŞ'ê radestê wî welatî kirine. Hefteya borî jî HSD'ê 148 zar û jin ji malbetên DAIŞ'iyan radestê Uzbekistanê kirin û pênc zaroyên sêvî jî ji malbetên DAIŞ'ê radestê hikûmeta Norwêcê kirine. Yekşema bihir jî Rêveberiya Xweser Rojhilata Sûriyeyê ragihandibû, wan ser daxwaziya serok eşîrên deverê 800 jin û zaro li malbetên çekdarên rêxistina DAIŞ'ê ji kampa Holê li gundewarên Rojhilata Hesekê azad kirine û bi karwan karwan tên veguhastin bo bajarê Reqa û Tebqayê. Kampên Rojavaya Kurdistanê 12,000 biyanî tê de hene, 4000 jin û 8000 zaro ji malbetên biyanî yên DAIŞ'ê. Hinek welat jî qebûl nakin hevwelatiyên van ji malbetên çekdarên DAIŞ'ê vegerin. Yek ji van welatan jî Fransa ku tenê zaroyê sêwî yên welatên Fransayê vegerîne û di meha borî de jî pênc sêwî vegerandin. Fransa pêşniyaza vekirina dadgeheke navdewletî Iraqê bo dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê yên biyanî dike. Wezîra Dadê yê Fransayê Nicole Belloubet ragihand, Van pêşniyazek pêşkêşî welatên Rojava kiriye ji bo dadgeheke navdewletî ji çekdarên DAIŞ'ê yên biyanî re ava bikin. Evê diyar kir ev pêşniyar taybet pêşkêşî welatê Almanya, Îspanya û Îtalyayê kirin. Her wiha got, Dadgehe were avakirin dê ne li Sûriyê be lê belê dê li Iraqê be û divê beşdariya dadgehên Ewropî, Fransî û Iraqî be. Evê da kifşê ku hin astengî li pêş wan hene, ji wan jî ev e, divê razemendê hikûmeta Iraqê were wergirtin û mercê sizayê bi darvekirinê were qedexekirin. Berî çend rojan 11 çekdarên DAIŞ'ê yên Fransî Iraqê cezayê bi darvekirinê bo wan hate birîn, wê yekê jî karvedanên nerazîbûnê yên tund li Fransayê li pişt xwe anîn. Ji 179 parlamentarên Parlamentoya Danîmarkayê cara ewil du Kurd bûn endamên Parlamentoya wî welatî. Helîme Oguz li ser lîsteya Partiya Sosyalîst weke endama Parlamentoya Danîmarkayê hate hilbijartin. Ev ji temenê xwe ya şeş salî ve li Danîmarkayê dijî û deh sal e di rêzên Partiya Sosyalîst de xebatê dike. Di hilbijartinên herî dawî yên vî welatî de Helîme Oguz û Laris Aslan weke du Kurd bûn endamê Parlamentoya Danîmarkayê. Laris Aslan ku ji Partiya Sosyalîst Demokrat e û bavê wî Kurdekî ji bajarê Enqerê û dayika wî jî ji Danîmarkayê weke Kurdek di hilbijartinên Parlamentoya Danîmarkayê de hat hilbijartin. Roja Çarşemê 5 Hezîrana 2019 proseya hilbijartinên giştî li Danîmarkayê birêva çû. Deng û behsên cîhanê. Hat ragihandin ku Amerîkayê heta dawiya hefteyê dem daye Tirkiyê ku li ser kirîna S 400 an biryara xwe bide. Nûnerê NATOyê yê Amerîkayê Kay Bailey Hutchison ji televîzyonê CNBC'ê re ragihand, Eger Tirkiye dixwaze balafirên F 35 bistîne, divê dev ji kirîna sîstemên parastina hewayê yê Rûsî S 400 an berde. Yan biryara xwe ji bo kirîna Patriotên Amerîkî bide yan jî ji bo S 400 an. Tirkiye nikarin herduyan bi hev re bikirin. CNBC va daxuyakirin ku Amerîkayê ji bo Tirkiye kirîna S 400 an betal bike heta dawiya heftê dem daye Tirkiye ku biryara xwe ji bo kirîna Patriotan bide. Hêjayê bîrxistinê Tirkiye ji Serokê Amerîkayê Donald Trump daxwaz kiribû ji bo lêkolînkirina xetereyên S 400 an ser F 35 an koma xebatê ava bikin lê Pentagonê ev pêşniyar red kiribû. Nûnera daîmî ya Amerîkayê li NATOyê Kay Bailey Hutchison her wiha Rûsya vê yekê tometbar kir ku li rêyên perçekirin û bêhêzkirina NATOyê digere û got, Kirîna S 400 an ji aliyê Tirkiyeyê ve dê bibe hevkar ku Rûsya van planên xwe cîbicî bike. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan careke din radigihîne ev ji kirîna S 400 ê poşman nabin. Erdogan piştî nimêja ceşnê bersîva pirsên rojnamevan da û li ser meselaya kirîna mûşekên S 400 an diyar kir, ev rijdin li ser peymana xwe li gel Rûsyê ji kirîna mûşekên S 400 venagerin. Serokê Amerîkayê Donald Trump ku hefteya bihurî bi serdaneke fermî Brîtanyayê bû, tevpêvînekê digel medyayan wî welatî ragihand. Her çend ev xal gel danûstandinên daye li gel Îranê lê bijarteyê êrîşa serbazî jî li dijî Tehranê vebûye. Nakokiyê di navbera Amerîka û Îranê de zêde bûye heya niha Washington guwaşan ser vî welatî tundir dike. Her du alî jî bi fermî ragihandina şer red dikin. Heya niha jî ti danûstandinên fermî di navbera her du aliyan de nebûye. Ev nakokî ji wê yekê tê, Amerîka xwe ji rêkeftina atomî vekişand ku Îranê li tîrmeya 2015 li gel welatên 5+1 ragihandibû. Sedema vekişandinê jî bo wê yekê ye ku naveroka rêkeftinê li berjewandiya Îranê ye û dijî berjewandiya Rojavayê. Hikûmeta Sûriyê ragihand ku Amerîka piştevaniya terorê li Sûriyê dike û hebûna hêzên van ne rewa ye û ne jî mafê wî ye behsa guhertina serokê Sûriyê bike. Alîkarê Wezîrê Derve yê Sûriyê diyar kir, dema ku Amerîka hebûna hêzên xwe li Sûriyê bi dawî bîne, piştevaniya terorê rawestîne û dorpêçên aborî li ser Sûriyê rake, wê demê ev dikarin bêjin ku helwesta Amerîka derbarê Sûriyê de hatiye guhertin. Alîkarê Wezîrê Derve yê Sûriyê ji bo Tirkiyê got, Tirkiye bi wayeke berçav piştevaniya grûpên terorê li Îdlîbê dike û Tirkiye pabendî rêkeftina Soçî nebûye. Hefteya borî rojnameya Chosun Ilbo ya navenda wê li Koreya Başûr îdia kir ku Serokê Koreya Bakur Kim Jong Un bi sedema ku tevdîtinên Vîetnamê yên bi Serokê Amerîkayê Donald Trump bi ser neketine pênc rayederên xwe yên payebilind dane îdamkirin. Rojnameya Chosun Ilbo vê agahiyê dispêre çavkaniyeke ji Koreya Bakur û dide xuyakirin nûnerê taybet yê Koreya Bakur li Amerîkayê Kim Ok Chol û çar rayederên Wezareta Derve bi sebeba biserneketina civîna Hanoyê yê li gel Amerîkayê tawana sixûrê hatin cezakirin û serê meha Adarê jî li balafirgeha paytexta Koreya Bakur bi gule barankirinê hatine kuştin. Hikûmeta Almanyê kar li ser vegerandina zarokên çekdarên DAIŞ'ê yên Almanî ji Rojavayê Kurdistanê dike. Medya Almanyê belav kiriye hikûmeta wî welatî ji bo yekemîn car ragihandiye ev kar li ser vegerandina hejmarek zarokên çekdarên yên Almanî ku li Bakurê Sûriyê girtî ne dike. Torên medyayê ya Almanyê ragihandine ev demeke Wezareta Derve ya wî welatî kar ser derxistina wan zarokan dike û dibêje pêwîstiya wan zarokan parastinê heye. Medya Almanyê belav jî hikûmetê ev yek Dadgehê Berlînê eşkere kiriye dema ku malbeta du zarokên Almanî ku niha li kampa Holê ya Başûrê Hesekê dimînin daxwaza vegerandina zarokên xwe kirine. Hîn hikûmeta Almanyê ti daxuyaniyê di vê derbarê de nedaye. Serokê Çînê Xi Jinping ku ji bo beşdariya Foruma Aborî ya Sankt Peterburgê li Rûsyayê bi Serokê Rûsyê Vladimir Putin re civiya û piştî civînê hat eşkerekirin ku peymana bazirganî ya stratejîk navbera her du welatan Çîn û Rûsyayê de hatiye îmzekirin. Jinping ji bo Serokê Rûsyê Vladimir Putin got, Dostê min yê herî baş e û bi bîr xist ku wî di şeş salên dawî de Putin re nêzîkî 30 hevdîtin kirine. Putin jî diyar kir ku ev bi hevkariya Rûsya û Çînê kêfxweş e û got ku ev awayekî stratejîk tevdigerin. Ji alî din Serokê Amerîkayê Donald Trump jî diyar kir ku eger ev li Çînê re tevdîtinên bazirganî de li hev nekin, sanktsiyên nû bên standin. Trump gefa toleyên nû li Çînê xwar û got ku dibe bacên nû bo berhemên bi nirxa 300 milyar dolaran yên Çînê bên danîn. Guhdarên hêja eva bû veşana deng û behsnertiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira deng û behsê nû ya Radyoyê Teze Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.